Ji bo raya giştî, ji sibeha 23 Berfanbara 2023 ve êrişên dewleta Tirk ya faşîst li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê dest pê kir û ev çar roj in bê navber berdewam e. Bi siyaseteke hovane ku gelê sivîl, binesazî û destkeftiyên gel li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hemî netew, ol û baweriyên wê bi dest xistine, hedef digire. Wek hûn jî dizanin ev êrişên ku pêk tê ne tenê li dijî gelê Kurd e, li dijî sîstema netewa demokratîk e ku îro bi saya wê mafê gelan hatiye parastin e. Her wiha Tirka faşîst dixwaze gel koçber bike û çawa li cihên dagirkerî guhertinên demografî pêk anî. Dixwaze li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî pêk bîne û ji bo û ji bo krîz û alozûviyê navxweyî ku niha jiyan jiyan dike û xizaniya xwe veşêre û berê gel jî ji tevliheviyê ku îro dijî bizivîrîne. Ev îro çar roj in ev êrîşên tunderew li dijî gelê gelên sivîl pêk tîne tîne ku di encamê de 40 êrîşên hovane pêk hatine jê heft êrîş bi balafirên şer û 33 jî bi balafirên bêpîlot bi balafirên bêpîlot in. Her wiha ev êrişên li êriş li 20 cihên xizmetguzarî, enerjiyê, nexweşxane û cihên cihên sivîlan pêk tîne û di van êrişan de zirarên mirovî ku 8 şehîd û 18 birîndar çêbûn. Li kêlek wê jî ji ziyanê madî pêk anî ku îro gel ji mafê enerjiyê, elektrîk û avê û dermankirinê bêpar mane û wek me li jor jî anî ziman ji êrişên ku pêk tên êrişên dijî mirovahiyê û bêexlaqî ne ku hemî cihên ku gel pêwîstiyên xwe lê bi cih anîn hatine hedefgirtin. Ji bo wê jî bi navê jin em banga xwe ji gel partî partî û rêxistinên mirovî û hemî dezgeh û saziyên ku bangî mirov û mafên mirovan dikin li hember van êrişan xwedî helwest bin bila dengê me bigihîne raya giştî û cîhan ku di zûtirîn dem de demildest li hember van êrişan nîşan bikin û bêdeng nemînin. Her wiha banga me li raya giştî re li li hember van êrişan xwedî helwest bin û navçeyek dijfirîn li ser esmanê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ragihînin. Banga me ji gelê me re bi berxwedan û sekina gel em ê asta şoreş û têkoşînê bilind bikin û em ê dijminê faşîst têk bibin. Bi hurmet û rêzdarî em şehîdên xwe bi bîr tînin, sersaxiyê ji malbatên me re dixwazin û ji birîndaran re şifayê dixwazin. Bimre dagirkerî, bijî şoreşê gelan, şehîd namre, şehîd namre, şehîd namre. Nûnertiya Kongreya Star li Herêma Kurdistanê.